Navê Xwedayî, seredana xwe li Cizîra Botan me bi domahîk neînaye. Di evroke de ya hîndê bîneriyêken bernameyekê taybet li ser Mem û Zînê. Boçî dema behsil eşqê û hejêkirin û viyanê tête kirin dê behsil Mem û Zîna ken yan jî dê behsil Cizîra Bota ken. Dê van pirsyara arasteyî wan kesa keyn ev ê seredana torba Mem û Zînê diken yan jî qebrê wan a ziyaretê wan a diken. Bîner bin ji bo vê xeleka taybet li ser dema behsê eşqê dikin yan jî li ser eşqê û bi taybet eşqa Mem û Zîna. Bîner bin ji bo evê xelekê. Xêr hatin. Wallah Xwedê ji te razî be. Baş im. Sax bî Xwedê ji te razî be. Hûn çawa nî? Hûn xelkê kîrê ne? Em xelkê Sêrtê ne. Belê. Tamam. Tu xelkê kîrê? Em Sêrtê em ji Dihê hatine. Yani hîn misafirin hatine Cizîrê? Em misafir hatine. Tamam. Ev cara yekem e tê Memozî? Ev cara yekem e tê. Tu cara çendê? Ya ziwa têm dema em betal bim em ji xwe em her wextên tên vê dê ziyaretê Memozînê. Ji bo ziyaret em tên Cizîra Bata. Ji welê ne. Wa zewac kiriye te zewac kiriye? Ey. Û te? Ez bekar im. Ez ê paşî axivîn gel te. Te hejêkirin kiriye, eşq kiriye? No, la. Eşq nebû? No. Me ji bo belkî em aşiq bûyem hatî se. Belkî aşiq bî? Ey. Tu aşiq î? Na, la tiştî tune niha. Te hevala xwe heye, tu aşiq î? Hevalê me heye lê niha welê tiştî wele ciddî tune. Çi tu zewacê nakeyî nûke? Eca zû ye ji me re. Wextê me eca ye. Çi beko nînin navbera we de? Beko çawa tune? Ava beko. Ne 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 dî beko gele hene. No beko tune goya xwe nede. Ew dî dike. Ew bo we dibêjî. Dawa dike. Beko nala tiştek were tune nosa niho tiştek were nemaye. Yani belki hebe lê niho gelek tiştek were nemaye. Nala tune. Tu çi meşgûlî heyata xwe de jiyana xwe? Înşaat sektorê dişxulin, înşaat müteahhidî, bi ser de dişxulin, ji bo resmî kuruman dişxulin, bîna meytebin, ondan sonra îşe înşaat üzerine dişxulin. Tu çi îşe dikî? Ez jî eynî ez dekorasyon jî. Yanî hîn pêk ve îşe dikî? Em pêk re îş dikî. Xêr hatî. Ey wela sax bî, rehmet be te hûn jî xêr hatî. Gelek spas. Navê te çi ye? Hesana. Hesana? A. Tu li kîrê hatî? Malê. Malê hatî? A. Û navê te çi ye? Sincan. Çi ye? Sincan. Ew kê pare kirine di vê rê de? Ez. Ew çend pare te kirine tê de? Sed hezarî. Sed. Ev ê kî ye? Ev ê kî ye? Ev kî li vê rê veşartiye? Ê kê? Kî di vê rê de veşartiye? Tu çend ca hatiye vê rê? Carekê. Ne du cara hatî me. Tu du ca hatiye? Tu çend ca? Heft cara. Heft cara? Ne yekê carekê jî nehatiye. Carekê hatiye. Her di seredana me de bo Cizîra Botan û bi taybet di pêşkêşkirina bernameyekî li ser Bijîn Mem û Zîna me çav bi hunermend Bengîn Cizîrî keft dîdareka kurt digel da bikeyn. Tu baş î Bengîn? Gelek spas tu her sax bî. Hûn bi xêr hatîn elhemdulillah. Hûn îro hatine bajarê me, bajarek dîrokî û bajarek we gotî cihê eşq û evînê. Hûn hatine bajarek gelek xweş we gotî navek dinyayê belav bûye ewil ji Cizîra Bota ji bajarê Memûzînê belav bûye. Tamam. Bo çi wekî behsil eşqê û hejêkirinê tê te kirin behsil Memûzîna dike? Memûzîn zemanê Wek tu bêjî beriya nû. 600 700 sala zemanê mîro mîrê Botan de Mem û Zîn îro ji hemî Kurda re yanî bîye sembolek ya işqê dîrokî ji Cizîra Bota ev hatiye kirin ev we gotî mesela di Cizîra Bota de qewimiye ev işqa henê jî ji Cizîra Bota Eşqa wê belav kiriye hemî dinyayê û di hemî helbesta û strana de hema her tu dibêjî strankê de bê, helbestkê de bê deqa tu bînî ser eşq û evînê ewil çi tê ji bîra hunermendkê an ewê dî ke dibêje ewil Mem û Zîn. Eşqa Mem û Zîn, Memê Ala û Sitiya Zîn tê ji bîra insana. Ca Cizîra Bûta heger îro nav û deng bê Mem û Zînê nav û navdar bûye û em kêfxweş in îro Cizîra Bûta heger eşq û evînik ji vê dê belav bibe û ji me re serbilindiye û serkeftiye û ji me hemî Kurda re jî ev sembolê gelê speh ye. Bengîn Cizîrî. Bengîn Cizîrî belê. Cizîrê çi taybetmendiya xwe li dev te heye? Xwedê Cizîr yanî ez hûlê bêjim Cizîra Bûta hemî tiştê xwe ve yanî cem min Taybet we gotî hemî tiştê xwe ve meselan bêjîne îro biye sembolik. Yani ji xeyrî memûzînê. Yani bêjim te meselan bêjîn dinyayê de îro şeervanek wek Meloyê Cizîrî, Şêx Ehmedê Cizîrî îro tu bêjî eger derketibê ji Cizîro bû to derketiye. Alim û zana. Alim û zana û eger tu bêjî hozanên mezin yê weke rehmetiyê Hemed Arifê Cizîrî, Seîd Axayê Cizîrî, Hesenê Cizîrî ev va jî nav û denge Cizîro bû to. Ji xeyrî we gotî eşq û evînê Helbest û hozanên xwe ve jî we gotî. Hîn baş in? Çavê serçava te ji xêr hatê serçava hatê. Hîn xelkê Cizîrê ne? Be wala min ne xelkê Cizîrê ne, em xelkê Bêşebabê ne. Aha hîn misafir in hatî? Em misafir in. Û hîn? Ji ji Wanê hatê ji misafir im. Ji Wanê? Belê. Tu ji kî rê? Ji Bêşebabê me, Bêdê me. Hîn mirovên têkin nasiyarên têkin? Wala mirovê têkin em misafir in me ji Wanê hatiye, me ji meyîna ser tirba me mûzîn. Em her car digerin, em tên serekî lê didin, em ji xwe re dua dikin, zarokê xwe re dua dikin. Xweş wekî tu tê ser tirba me mûzî? Ez jî hêş hatim. Ez eve ez hêş hat neyre. Te diviya vêrê bibînî? Wala min jî diviya ez bibînim mereq dikir. Çend cara te mereq kiriye tu bê evêre? Ma ek defa ez hatim. Me mereq dikir em ez cara net hatim. Nîko ez hatîme bide. Eve cara yekem e, yekem e. Eve yek din ez hatim. Nûke vî wextî de gelek beko hene? Erê wala hene beko xilas nabe. Xilas nabe. Na wala. Boçî te kirek henî gelek beko hene vî wextî? Erê wala yê teyîn beko zehvê te makî beko neba duruma me ji halê me ceva nedibû. Boçî halê te çawa ye nûke? Halê me ney baş. Boçî? Makî çi bêjim wala ma beko beko dî me ve her demekî. Tu çi dibêyî beko gel hene? Dibê beko cizîrê çawa xilas nabe bar kim. Hemî dinyayê. Hema hemî dinyayê. Em gelê cizîrê ji ber beko. Tamam. Wekî behsê eşqê dikin, eşqê dikin, hejêkirinê dikin, behsê li memûzînê dikin mane? Belê. Gelek hej memûzîna dikin, gelek hejê godu dikin. Xwedê nesîbê we çêke, sibehê çêket. Tamam. Li Cizîrê hene nav nav û deng hebûyne ev e gelek heş ê ku du dikin wekî memûzîna? Belê wala hene çon in gelek hene. Hene. Vî wextî behs dikin eger du gelek heş êk bikin aşiqin yek bin ev e gelek wekî memûzînê ne? Eynî we ye. Li Wanê hene? Wanê jî teye. Wanê hene. Erê wala teye. Hindek nav hene meşhûr in berniyas in Wanê? E. Hene? E. Tamam. Spas bo hewa. Çava. Xêr selamet. Cizîrê bi hindek tişta navdar bûye, Kurd hemiyê şanazî û fexrê pê dibin. Eger em behs li mêjûya Cizîrê bikeyn gelek bername pê mihtac e. Lê ji ber ku babet li ser eşq û evînê ye, Bo me parçeyeka stranê bêje li ser eşq û evînê. Em li ser eşq û evînê wele helbest kê hûn bûyî mêhvanê me em ê hewa we gotî bervole nerekîne. Min te dîtibû wê li ber bîrê wê li ber bîrê Av kişandib zincîrê Radmûsim keçka pîrê wa weylê wa weylê û malêk wêran. Radmûsim keçka pîrê wa weylê wa weylê û malêk wêran. Min te dîtibû nav geneka û nav geneka Keçêneke wan heneka Keçêneke wan heneka Radimûsim çav beleka Wa weylê wa weylê û malê kwêran Radimûsim çav beleka Wa weylê wa weylê û malê kwêran. Eve gorê Memo Zîn e. Eve jî gorê Beko ye. Tiştê can dema tu seredanê bo dikey, Memo Zîn bi jîn têkelî êk bûyne. Yan jî gelek cara xelk nizanît kîşke gorê Zînê, kîşke yê Memî. Boçî ji ber eşqa wana ev navên henê têkelî êk bûyne, heta gorê wana jî têkelî êk bûye. Û li piştê, li paşiyê gorê Beko ye. Di evro de dema kesek dibîte rêgir li beramber gihiştina du dilan yan jî temambûna eşqekê dê navê Beko li ber kin. Yan jî di zemanê evro de, di evro de gelek kes hene ev nav û nîşane li ber e. Yan jî dema tu vî kesî dibînî ev e Beko ye. Ji ber ku bûye eger du dil yan jî du aşiq negihiştîne êk. Lê li vê rê aşiqe digihine êk. Her çende di waqe de nebûye yan jî negihiştîne êk lê li cîhaneka dîtir û di efsaneyê de yan jî di xeyala me de ev kesên henê gihiştîne êk û eşqeka temam e. Wekî tu seredana gorî dikey dê bînî wê jîn tevlî yek bûyne, ruhên wana jî bûyne êk.